Jinavên uçan a radyoya denge gelden başkodarên hêja îro Sihuyekê Tirmiyê 2024 çarşemli Brükselê saat 13 li Amedê 14 em ê nûçeyên di nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend sernûçeyên me. Hevserokê konsere ve bera KCK Cemil Bayık bu mêvana bernameye taybet a televizyona Stêrk TV. Jinên Kurd ên Awrûpayê dadikevin qadan. Piştîwan û Amedê niha jî kerboran êrişî zimanê Kurdî kirin. Lîdera Hamasê Haniyê li Tahranê hate kuştin. Dubarê başkodarên hêjam dest bi berfirehîya nûçeyên xwe dikin. Hevserokê konsere ve bera KCK Cemil Bayık bu mêvana bernameye taybet a televizyona Stêrk TV. Rojeva serêkiya bernameya pergala qirkirin û îşkenceya İmraliyê têcdagiran alîdî jî rêber Apo bû. Cemil Bayık got bi vê têcîtê hêzên qirker û dagirker dixwazin tola şiyarkirina Kurdan ji rêber Apo Helênên. Wekî din bi berfirehî qala giringiya nameya 69 xeletgirên Nobelê jî kir. İşte servi asasi paradigmak jî pêşxist da destê insaniyet ve paradigme dixwîne li rebera pol ve paradigme xwe derdik. Daha zêde jî kî lê xwe derdikeve işte ê rewşenbîr, ê hunermend, ê siyasetmedar, ê li ser fikre disekinin, ê li ser ilim disekinin vê hamla peş bixin. Arast ava. Em jî dîsa di vê hamla da bi hemû watê xwe cî bigirin. Nav vê hamla dest pêkiriye. Herkê de çi jî pêş dikeve. Geldik işte insanekê xizmetê insaniyetê kirin li nirxê insaniyetê qanûnekê derkevin ki derketin şunda pêkten. Berî pêkneyen yani paştan aç işte Ercan Kaner ew cihanîzmê, rastanîzmê. Yani bi vê münasebata çi ê berekê daxuyanî dayî çi ew şestî ne insanekê daxuyanî dayî senatörê Fransa Ercan Kaner wana hemî ra ez silav hürmetê xwe diyar dikim. Paradigmê xwe gelek aliya da li me daha xorttir fikir çareserî pêş hejîtîniz mi? İşte eger ki herkê di çi vana li rebera po xwe derdikevin tekoşînê azadî demokrasiya xwe derdikevin heqetê xwe di tekoşînê rebera po da paradigmê rebera po da dibînin tahmin nadikim di çi welatekî heta niha hatiye meşandin. Yani min heta niha li çi welata ew nedîtiye. Dîrok çîkwa nanivîsî. Yani taybet li ser rebera po siyaset ke dimeşînin. Te nirxê insaniyetê êkê bu insaniyetê xizmet kirî cî digirin. Gel devleta jî xizmetê devleta da. Niha gelê me jî veya dibini. Bu lazım gelê me tekoşînê xwe daha jî xort bik. Bi dostara pêk ve tekoşîna çiqa xort bike hinde dikanê encam var. û tekoşînekê te meşandin rastiya spîtî rastiya Konseya Avrupa Hukuki Avrupa Hevserokê konsere ve bera KCK Cemil Bayık di bernameyê taybet de li ser rewşa dawiyê şer li herêmên parasaniyen medyayê jî rawastiye di êrişê dawiyên dagirkeriya Tirk de balkişan ser rola PDK û malbata Barzanî. Cemil Bayık li ser berxwedana dîrokiya gerîla jî rawastiye û dayîna hin agahiyan bank li gelê Kurd kir ku ji her kesî daxwaza helwesteke zelal kir. Hakikata van ava. Ve gelê me insaniyet tücara avan yerine girdik ve aşkıra berçavayı. Eğer ki veya diki jî negê ve kine mala Barzanî di başûrda herkê di çi negê xwe çedike. Xwe wat dest latiya wana lorte rabiye. Yani işte pir basî axtini statüye dikin lorte statük neştin. Yani lazım kes li pêş wan nesek. Kil pêş wan bisekine nekeve xizmetê wan wana dijminê xwe dibîne dixwaz lorte rabike. Nab ve münasebata banga min lazıma her insanı ki Kürt, valat Parez, demokrat, sosyalist, xadan şeref, ek giredayı nirxê gelê Kürt insaniyete. Ulu gerla, tekoşînê gerla hayderken. Bu ve nikanın var li dijî ve xıyanet ederken. Fakat lazıma her kesik ve rastiya bibîne. Eğer var li dijî ve hevkariye xıyanete der nekevin, vasfê xwe dîrokî bu gelê xwe welatê xwe pêk neynin zata awna xıyanete jiyan dikin ek veya
diyar nekdi gel ne de fehm kirin mala Barzani li dijî devleti Türkiye'de çıkıyor keski ne bisti tamamı li dijî PKK çavaya PKK reş bikin çavaya PKK ortaya ra bikin du hatana hatta ihanet de hatta velat Paris'ye vasfa her velat Paris ki dihate velat Paris'da li dijî hatı ihanete sekinne nikane var tamaşa bitti nikane beji mabini Kurda da şer haya mabini PKK KDP da şer haya mabini PKK KDP da şerikmine mabini PKK dagirkeriye da hıyanet de şer haya rastiye var. HPG nasnameye segerleyen li botanê şehit bûn eşkerekir û got hevriyên me benda destîna û baran bi eşqeke mezin a azadî û wêrekiyeke bilind li ber dijminê hov rabûn. Pergudarên hêja dosyemeyê HPG nasname amadeye piştî vê nûçeyê em ê hewl bidin pêşkêş bikin. Piştîwan û Amedeyê niha ji kerboran û êrişê zimanê Kurdî kirin. Li kerboranê polîsên Dewleta Tirk nivîsên Kurdî yên peyarê jê birin welatiyên herêmê bi van gotinan li razibûnê xwe ji polîsên Tirk re gotin. Bravo gerçekten yine. Bravo gerçekten. Bak, farkındayla. Demek ki iyi bir şey yapmıyorsunuz. Demek ki doğru bir şey yapmıyorsunuz ki 4-5 tanserlerle polislerle hocasını sınıftıyorsunuz. Siz de biliyorsunuz iyi bir şey yapmadığınızı. Siz de biliyorsunuz insanla uymadığınızı. Ama Değil mi? kelime Kurdin yaz kelime peşipaya lafz zihniyete hoş İki cümle. Hayat diye yansıyan iki cümle. Bunu tahammül etmeyen bir insan insanlıktan nasibini almamıştır. Bunu herkes bilsin. Hani diyorlar ya biz kardeşiz. Hani diyorlar ya biz kardeşiz. Bu mu kardeşin yani? Bu mu kardeşin? İki cümle Kürtçe yazıyı tahammül etmeyen bir zihniyet hiçbir zaman kardeş değiliz. Hiçbir zaman kardeş değiliz. Kardeş de olamayız. Bunu herkes bilsin. İşte zihniyet budur. İşte zihniyet budur. İşte Türk kardeşlik diyen bir zihniyet. İşte zihniyet budur. İki Kürtçe yazı tahammül etmeyen bir zihniyet. İşte budur arkadaşlar. Bu bizim kardeşliğimiz. Bu bizim demokratikliğimiz. Ay beyefendi. Türk burada her geçtiğini bir saniye yapıyor. Her geçtiğini bir saniye anlatayım. Bir saniye anlatayım. Bak her geçtiğinin %100 Türk yaşıyor. Burada Türk yaşayan kimseden bir yok. Türk yaşayan bir memur var. Başka Türk, her geçtiğinde Türk yaşamıyor. Her geçtiğinin %100 Türk'tür. Ama iki cümle yazıyı tahammül etmeyen bir zihniyet gelip bize insanlık dersi veremez. Bunu herkes bilsin. Bizim kardeşliğimiz budur değil mi? senin yüzünü çekme tamam mı? Bizim kardeşim ya iki saat yani iki cümle amirim bak bir saniye. Bak hayır. Örteliyim ben ya. Örteliyim ya. Bizim Türk kardeşliğimiz bu mu dedikleriniz Kürtler? Şaksi. La ta'rifi kul ma cibi binin. Ta'rifi kul ma cibi binin. Gojera. Tahmul lakin yani. Mesela bak. دابراكو ابو يغصفي ولادي من فشتك نابي او كسيكوت بيجن ام براي هافن او كسيكوت بيجن كرد وترك براي هافن اموش تبرد يا اخي يعني ما هفي واقف منطقه وا الله يشاوا تعرفيكم بزماني كردي هاتن ياسكرين ريا بايايا تعمل لكن ايرو الكربوران اب سي عارفيكم كردي هاتن ياسكرين جي دستيكا كربورا حتى شكي تبين تنظرة دوبادا ve her cümle Kürdi kohatin yaskirin reya paya tahammül nakin boya hesap şeyin ondadır. Yani ev ne tahammül kirna
عرف عدد كردية زمان كردية وإنسانك بيجي بأز إنسانم في بهر دو جملة جو كردي هاتي ياسكرين همو تشتي دينه ورتي بجا أب كسي قد في ذهنيتي في أنلايشي دي باريزي وهيجي البشتوانا بلا قنج ببينن بنية واتشيا HPG nasname sergilerine botane şehit bun eş gerekir ugu tevriyen me benda destane u baran be eş hakemezin azadi u yerekeke bilend liber dijmine hovrabun. Navenda ragandın û çepemeniye ya HPG nasnameyên şehîdên Kato Xelîla ya herêma Botanê eşkere kir. HPG têgildarê şehadeta wan ev agahîdan. 25 tîrmehê êrişa dijmin de mîlîtanên fedayiyên Apoyî hevreyê me benda destîna Botan û baran şehîd bûn. Hevreya me benda mîlîtaneke pêşeng ya PKK û paşkê bû. Ji bo azadiya gel û rizgariya welatê me her cûre berdêl da. Li gelek herêma xebet meşandin û li herêma Botanê fermandarî kir. Weke fermandareke bîîda û biryar heta kêliya şehadeta xwe jî ji sekna xwe ya şoreşkerî tawîz neda. Hevreya me destîna jineke leheng û serhildêr a ji Botanê bû. Mîlîtaneke wêrek û fedakariya Yeja Starê bû. Perwerdeya ji fermandara me ya pêşeng şehîd Armanc Goşkar girtî ji xwe re kir pîvan. Di serî de Botan li gela qadan meşeke mezina azadiyê ya destanî pêkanî. Hevreyê me baran jî bi eşq, daxwaz û coşeke mezin beşdarî her xebatê bû. Bi enerjiya xwe ya bêdawî û bi rûkeniya xwe evîndarê azadiya gelê Kurd bû. Xelkê me yê Botanê wê timî van mîlîtanên Apoyî bibîr bîne. Em jî weke hevreyên wan em ê bibin layıqî tekoşîna wan a azadiyê. Em soz didin ku xeyalên hevreyên xwe bicih bînin. Di serî de malbatên hêja yên hevreyên xwe em ji bo tevahiya welatparêzên Kurdistanê sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan wiha ne. Semra Ayverdî bi nasnav Benda Amed. Navê dayîkê Faîke, navê bav Kasım. Li Amedê jî dayîk bûye 25 tîrmeha 2024 Botanê şehîd bû. Bişeng Durmuş bi nasnav Destîna Botan. Navê dayîkê Susan, navê bav Nezîr. Li Şirnexê jî dayîk bûye 25 tîrmeha 2024 li Botanê şehîd bû. Seyid Xan Sencer bi nasnav Baran Xemlîn. Navê dayîkê Cewher, navê bav Mehmet Şerîf. Li Wanê jî dayîk bûye 25 tîrmeha 2024 li Botanê şehîd bû. HPG di daxuyaniyê xwe de bi berfirehî kala tekoşerî û şoreşkeriya her sê şehîdan jî dike. Jina leheng fermandara gerîla Benda Amed li Pasurê jî dayîk bû. Ji ber welatparêziya xurt a malbatê çavê xwe bi naskirina tekoşîna azadiyê vedike. Ji ber zexta dewleta Tirk cerdevaniyê û şewitandina gund malbata wê koçî bismîlê kir. Dema li zanîngeha Dîcleyê li beşa matematîkê dixwend tevlî xebatên ciwanan bû. 2013 berê xwe da Çiyayên Kurdistanê û bû gerîlayeke azadiyê. Li gelek qadan pêşengî ji xebatê rekir lê timî berê wê li Bakurê Kurdistanê bû. Li ser ısrara zêde ev pêşniyara wê hate qebûlkirin û bi coşeke mezin berê xwe da Botanê. Li wir wezîfeya fermandariya herêmê hilgir ser milê xwe. Li darxistina yelek çalakiyan de dibe xwedî ket. Bi sekna xwe ya mîlîtanî lehengiya mezin a jinên Kurd li Çiyayê Botanê temsîl kir. Jina leheng û berxwedêr destîna jî li bajarê qedîm li Cizîra Botan ji dayîk bû. Malbata wê navê şehîd Bişeng Anîk lê kir. Hêrsa wê ya li dijî dijmin gelekî zêde bû. Ji bo tola şehîdên xwerevebiriyê Rojava û Şingalê hilîne biryara tevlîbûna nava refên gerîla da. 2015 ji Botanê berê xwe da Çiyayên Azad ên Kurdistanê. Bi perwerdeya girtî di demeke Kurd de bû gerîlayeke Yeja Starê ya Pispor. Wê jî wek fermandar Benda, wê jî her tim dixwest here herêma Botanê ya ku pêşî lê gerîlatî kirî. Wek qadên din li vir jî erka pêşengiyê ya Yeja Starê bi serbilindî biciyanî. Bi jiyan û hevrêtiya xwe ya ji dil navê xwe li dîroka tekoşînê nivisand. Lehengê din baran jî li Wanê li nava malbateke welatparêz de hattinê. Wî jî di temenekî ciwan de tekoşîna azadiyê nas kir. Bi çîrokên lehengiya gerîla mezin bû. Xeyala wî ya herî mezin ev bû ku rojekê bibe gerîla.
ریا تکوشینا لدیجی خرکرنه ده تکوشینا آزادیا کردستان ددید و بشتاری خباتین جوانان بو. پاشه بری خدانا و رفین گریلا. لحری ما بوتانه بو گریلا یکی پسپور. به جوش و مورالک مزن بشتاری چالاکی و خباتان بو. حتی کلیا شهادت اخوشی باوری اخوایش فلسفه ریبر آپو پاراست. شارداریا کربورانه نرازبونه که تند نشانی جبرنا نویسین ترافیک ین هشیاری ین به کردی دا کومل مدیریت گشتی تبی پلیسان دو بشو نویسن به کردی ین پیشی پیا ین لسری نافچا کربوران مردین جبرن هف شاردارن کربورانه آسیا گزر و عزیز رمضان آکن تکی داری مجاره داخویانک نویسکی و شاندن وکه شارداری کربورانه مرجبو پیشی گرتنا قضایان به کردی نویسا پیشی پیا نویسان تو اف نویس راستی ایری شکل نجات پرسات وکه هف شارداران انوخ خرابی آمزن به تندی شرمزار دکند چارچه و داخوز گلی خودل شارداریه لدکان جیه بازاره لمال پار کولان گوند لکربورانه و دروی کربورانه امل به لهر دری به کردی باخون مسودایه کو دیج بو کربورانه بخبتن ارن کسکن بانک CHP کرج کودن خوین دامزرینر دور بکوه گاوه که باویجه دستلاتا فاشتا که پی مپا و CHP منیاوی شهر تیبت دجمنه یا خوی لگلی کرد چان داوی نشان داده لسر فرمانا دستلاتا که پی مپا دوان روژن داوی ده 20 کس جبر گووند گیره دانه هاتنه گرتن هر سروکا گیشتی ای ها درن کسکن ایریشن دمین داوی یلی دجی چان دو نرخین کردان نرخان ارن کسکن کامپانیا نیچکرنه یاد سر گووند استران کردی را هاتی دست بگیرن وکت تشتکی دری قلان پناسکر و بود لکردستان هم بچین کیجان دعوت لبروان سرانان گوونده گراندن یعنی اف نتشتکه نویه اف تشتکه لدری اقلانه لبیامن دوه مروف لسر فرستا لپاش وی بسکینه هفسروکا کشتیا ایهاده دازانین که داراز دواره بنچافکرن و گرتنان بدسلات تیره تفدیگری و گود لور داراز وکی تتیکش دسلات حرکتی که اف نپرسکریکا ایرویه داراز هر تملی ترکیه پیگیرتیه عقل دولتیه الان کسکن هری داوید سری ده CHP بانک لهم مخالفان کر کل هم بریوان تشتان پیدنگ نمینن لور پیوره که مزن دکور سرملی مخالفت باروین هرمه ایهاده دام پارتی داخویانی ده لی حیانا تو دنگ CHP در نکتیه گاوا دورته رایان هر سوزی ددن لی لوی گاوا ظلم لمروان مته کرن خل پیدنگی داتینن مادم هم دوزا رایان دکن نخواه خواه جکودن خوین دما دارزاندن دور بخن و جبو چاره سرکرا مسئله کرد گاوان باویشن تفگرا مزبوطامیا چاند و هنرا دموکراتیک ده چارچوه پنگاوا ناو نتوی بدرشمه جابطلوی جلان را آزادی جپرسکریکا کرتر چاره سری کنسرک لحولا سیران آباجار آموده لدارخست شهید رهبر تکاشی نامنه دل دسافن تجاری نامرن شهید نامرن گل عاموده ایک ویرو بجداری و حمله بویا لباجار عاموده بری هر تشتی امسلاف و حسکرین خواه جبوه تغان بریدکن و اند بیجن و بخیر هاتنه دکسیتا ریبر آبودا دکسیتا و کمپلویا نافنتوی آرمان جه او بکو چاندا کردی دیروگا کردی وک گلی کرد وک نتوا کرد تنه بکن و جهولی را بکن ایرو تجریدا گرانگیری ایکو لسر ریبر آپو ده فرض گرن اف جی بردوامی کمپلویا ریبر آپو ایرو به ارادا خواه به برخودان خواه وک انسانه کی هری آزاد دورد جیان دکه ایرو ام دبینن لدردور دنیای گلک انسان وان بارزنامات خوینن فکر و فلسفه بر آپو جخور دبینن خلاصی آزادی خود دبینن
Jinên Kurtên li Ewropayê dadikevin qadan bi bindengê xwe parastinê tevgera jinên Kurt ya li Ewropayê têjeke û sîwana medîsên jinên êzdî SMJ bi daxuyanekê ragihand ku ew ê di sê tabaxê de li gelek bajarên Ewropa da kevin qadan û di salvegera dihemîn ya êrişên li dijî Şengalê şermezar bikin. Di daxuyanê de hat gotin ku piştî têkbirina çeteyên Daişê Dewleta Tirk dest bi êrîşan kiriye. Hem Şengal hem Rojava û hem Başûrê Kurdistanê kirin armanc û gefeke mezin li destkeftiyên Kurdan dike. Saziyan di kesiyeta mamzekî Şengalî de hemû şehîdên azadî bi bîr anî û got ji bo gelê êzdî xweserî şert e. Em bank li saziyê namnetewî û raya giştiya cîhanê dikin ku piştgiriyê bidin civaka êzdî û gelê Kurd. Li ser vê bingê bi pêşengtiya TJK û SMJ wê di sê tabaxê de li gelek bajarên Ewropa bi duruşmeyê li dijî qirkirina jinê bi bêdengê xwe parastinê çalakî werin pêkanîn. Divê herkes bi dostên xwe re tevlî van çalakiyan bibe. Endama diplomasiyê rêveberiya Xweser a Şengalê Xezal Xêro yek ji şahîdên fermana heftû çaran e qala rojên ku di fermanê de jiyane û hêza ku bi dîtina gêrlayên HPG û yêja astarîgirtinê kir û got em ê Şengalê biparêzin û rê nedin ku destên dijmin bikeve nava me de. سعد اکی شیوه الگر زارک دست پیکر شر ملاتی گر زارک چو برساتر تلفون هون ماجی بهیست هنگ ملت در کفت هنگ ما حتی سبهی امان حتی سبهی ما قو بلکی ام در نکبن بش رگوتن داعش نبوی شبلیا داعش زلامات کجه قیچو جنات راوینه دست دریجی سر شرفاواند که تشتید و ها گوتن مثلا ام بر مال ندکفتن هکا افتشت القالی نبو ام بر مال ندکفتن اجبروی که امجیش مال در کفتن مثلا ما گوت ام بمینن گوتن حوالتین وقتی گوتن حوالتین مثلا او ملت الجویده همه چند زحمه دیتی چند ترسا داعش دیتی هیوی که مازن پیره چی بو معنی تی وگی داری که خیره حتی وکرن پیشیاوی ملتی او ملت واسي هنيك نفسي مرتاح بو عم بس نافي حوالا بهيست يعني هنجي دنجي داعش بلا بو ترسك ملت راتشي بو يكين كاريبو البرخه بدا بس ما قوتن حوال هاتن ملت جي هنيك بكيفو شجاعات شي بو ملت جي هنيك برخداني كر حتاني قوتن حوال ريبت كر وما حوالي هاتن بري ويتشاخ قوتن وين مالا برزاني نتين اي ريبت كر ملت ده روجا جي فرما مالا برزاني نهات ريبت نكر لهما حوال هاتن حوالا ریوا کر مجبر خدا ویره که افریقا مروواتی هاتا وکرن افریقا انسانتیه ملت هزاره تیره درواز بوی هاتا وکرن خوری خستن بکن وقتی هم چونه شنگال هم کاربن جار کاد فرمان سری ودن نی وی شغلی ما دست بکر ام 5 سالا جی روشاوا من ام سپاسیا ملت روشاوا حمید کنم سلاوی ماجرا هناش بر روز زحمتیه داری خوش مارا وکرن و دلی خوش مارا وکرن Rojnamevanên jin ên Başûrê Kurdistanê ji bo Pexşan Azîz û Şerîfe Mihemedî bang kirin. Jinên Rojnamevan ên Başûrê Kurdistanê biryarê darvêkirina Pexşan Azîz û Şerîf Mihemedî şermezar kirin û gotin em van her du jinên têkoşer di sed sala 21 de weke pêşengên têkoşîna jinan dinirxînin. Em bang li hemû jinên rojnamevan û azadîxwaz dikin ku li dijî vê cezayê rawastin ji ber ku dê di pêşerojê de li ser jinên Başûrê Kurdistanê bibe metirsînê. Li Bokanê du welatî hatin binçavkirin tora mafê mirovaniya Kurdistanê bi daxuyanekê ragihand ku du hêzên ewlekariyên Îranê bê ku hîncetek nîşan bidin avêtin sermalekî li bajarê Kobanê hat gotin ku di encama serdegirtinê de welatiyê bi navê Ahmed Hesanzadê û keça wê Sulmaz Hesanzadê hatine binçavkirin. Di daxuyanê de hat destşankirin ku kesên hatine binçavkirin xizmên Mihemed Hesanzade ne ku di serdana jin jiyan azadî de jiyana xwe ji dest dabû. Hêjayî gotinê di dema borê de jî Ahmed Hesanzade û keça xwe Sulmaz gelek caran ji alî hêzên Îranê ve hatibûn binçavkirin.
Çeteyin Devleta Türk Daristanên Afrînê dişewîtinin plan û projeyên tarî yên nû li ser herêmên dagirkeriyên Rojavayê Kurdistanê dewam dike. Li gel sûcên rojanê Devleta Türk a dagirker û çeteyên wê dest bi şewitandina daristanên herêmê kiriye. Têkildarên mijarê endamê rêxistina mafê mirovan a Efrîn Sûriyê İbrahim Şêxû axivî. İbrahim Şêxû dibêje ev hefteyekê daristanên herêmê dişewitînin. Bi teybe ji daristanên di navbera gundên Elbîsek, Bilîlko, Adma, Meydan, Akbîs û Jelaye. Li van herêman heta niha gelekî ji 230 hektar daristan hatine şewitandin. Li bêjaya gundên Elmezra, Marsêka, Şewarka, Meryemîn, Anap û Şeranê rojane 20 darên li herêmê tên birîn. İbrahim Şêxû dibêje şewitandin û birîna daran bi ferman û çavdêriya îstixbarata Dewleta Tirk de têk kirin. Endama rêxistina mafê mirovan a Efrîn Sûriyê İbrahim Şêxû herî dawî got Dewleta Tirk li herêmê van sûcan rojane pêk tîne Efrîna ku bi daristanên xwe navdar bû niha mîna Çolistanê li hatiye. Tevî ku ev sûcên şerên Dewleta Tirk rojane tên belgekirin lê mixabin hêjî sazî û rêxistina mafê mirovan ên nav netewî pêdengin. Devleta Tirk gundewarên Şerawayê topbaran kir. Devleta Tirk dagirker tevî çeteyên xwe bi opusan bombe li gundê Benê yên navçeya Şerawaya Efrînê barandin. Di encama êrişê de Mihemed Deb el Rehîm û zarokê wê bir giranî birîndar bûn. Lideri Hamasê Haniyê li Tahranê hatiye kuştin. Lideri Hamasê İsmail Haniyê dû ji bo merasima dewirgirtina Serokkomara Îranê Mesûd Pezeshkiyan de çû bû Tahranê. Ajansên cîhanî ji ragihandin ku balafirên şerên İsraîlê du piştî nîvê şevê saet di duduan de avaniya ku Haniyê lê dima bombebaran kirin û ev kuştin. Rojnameya Amerîka tê New York tîmê jî raydarên peyabilind yên Îranê weke çavkanî nîşanda û got piştî kuştina Haniyê lideri Oliyê Îranê Ayatullah Ali Hamanî li avaniya xwe civînek taybet pêkaniye. Ajansa Reuters jî got piştî civîna dibin serokatiya lideri Oliyê Îranê de kuştina Haniyê hatiye eşkerekirin. Haman ajansê diyar kir ku di dehê Nîsanê de roja cejna Ramazanê balafirên şeriyên İsraîl kampa penaberan ya Eşşatî, sê kur û çar nebiyên Haniyê kiribûn armanc û kuştibûn. Îranê jî derbarê kuştina serokiya Hamasê de helwesta xwe ragihand û got em ê bê bersiv nemînin. Berdevkê lijne ewlekariya ya Encumena Şûra ya Îranê Ebu Fazil Emewî da zanin ku kuştina İsmail Haniyê kiryarek terorîstî û wê bê bersiv nemîne. Wezîrêkarê Derveyê Îranê Nasir Kenanî jî derbarê kuştina Haniyê de axivê got di derbarê bûyerê de lêkolîn hatiye dest pêkirin wê xwîna wî şehîdê li erdê nemîne. Devletê Yekbûyî Amerîkayê hêzên Heşdilşabî bombebaran kirin. 4 kes hatin kuştin. Medyaya Iraqê derbar êrişeke nû ya li ser çekdarên Heşdilşabî ya li navçeya Curûb Sexerê ya li parêzgeha Babilê de agahiyên nû belav kirin. Hatiyarkirin ku derengiya şeva borî artêşa Devletên Yekbûyên Amerîkayê baregeheke lîwaya 47 a Heşdilşabî ya li Curûb Sexerê bombebaran kiriye. Her wiha ragihandin ku di encama bombebaranê de 4 çekdarên Heşdilşabî hatine kuştin û du jî giranî birîndar bûne. Hêjayî gotineye ku aloziya şerê İsraîl Hamasê û li aliyeke aloziya Devletên Yekbûyî Amerîka û komên çekdar ên alîgirên Îranê her ku diçe zêdetir dibe. Li aliyê din jî tevî hikûmeta Iraqê daxwaza vekişîna hêzên Devletên Yekbûyî Amerîkayê kir jî lê Devletên Yekbûyî Amerîka bi hinceta hebûna çeteyên Daişê vê dosyayê bi paş de dixe. Lê godan jemen û çêlê bû pêşkêşkirin ana xatirê ve dembaş.